Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sahabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevane gelê xwişk biranê hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelî temaşevana. Di weşaneke zindî de inşallah dîsan bi hev re bê Allah Teala çi kire nasîb ji ayet û hedîsa tiştê hatine bîra me inşallah. Em ê bi hev re parve bikin. Bîranîneke em ê bikin. Ela bi zikrillahi tatmainnul qulub. Allah Teala dibê ela hişyar bin. Ela hişyar bin. Bi zikrillahi tatmainnul qulub. Bi zikrê Allah yani bi vê Qur'anê qelb mutmaîn dibin. Qelb huzur û aramiyê dibînê. Yani wadê ku însanek vê Qur'ana Allah Teala, vê kitaba Allah Teala, vî zikrî di qelbê xwe de bi cih bike, bawerî û îmanê pê bênê û di heyat û jiyana xwe de bike hakim, wê qelbê wî mutmeîn bibe, huzûr û aramî û xweşiyê wê bibînê. Lê dema ku Qur'anê ji qelbê xwe bavêje û di heyat û jiyana xwe de bi cih neke, qelb ti carî huzûr û aramî û xweşiyê nabîne. Belê. Em jî ji ber vê yekê em ê vê Kîtaba Allah Teala em ê her tim bi bîr bênin. Ayetên wê û tiştê ku Pêxember aleyhi salatu weselam ji me re gotin înşallah em ji em ê her tim bi bîr bênin. Gelê temaşevanan. Van hevalê ku selam dane ewil em ji wan re dibê wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Serçavar hatin ehlen ve sehlen. Belê. Hevalekî pirsiye divê te ev hedîsa Pêxember aleyhi salatu vesselam got bê unsur axaka zalimen ew mezlumen. Alîkariya birayê xwe bike. Çi zalim bê, çi mezlûm bê. Zalim jî bê alîkariya wî bike û mezlûm jî bê alîkariya wî bike. Baş e hedîseka pencetanî bîra me. Ashabiya got ya Resulê Allah Teala ya Resulê Xuda erê weadê got mezlûm bê Em ê alîkariya wî kin. Kayî digot zalim bê em ê çawa alîkariya wî kin. Ka wê ji me re şîrove bike. Pêxember aleyhissalatu vesselam got nehêle zulmê bike bibe mani'ê wî û zulmê ha bû alîkarî jê re. Birayekî te yê Musliman zulm li birayekî te yê Muslimanê dîtir kir. Bi destê wî zalimî bigire. Nehêle zulmê bike Eva te qencî lê kir, te alîkariya wî kir, te wî ji wê zulmê xilas kir. Û ew ê mezlûm jî te bi destê wî girt, te alîkariya wî kir, te wî ji binê zulmê xilas kir. Eva te alîkariya zalimî jî kir û te alîkariya mezlûmî jî kir. Ji xwe ayeteke pîroz di suretê Hucurat de dîsa di vê mijarê de eleqedar e. Ka em vê ayetê jî bi bîr bênin. Baş e înşallah suretê Hucurat. Nezanim Rabbê alemê çi dibêjî. Suretê Hucurat ayeta 9 û 10. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in taifetani minel mu'minine iqtetelu. Eger du taife yani du firqa du komê bawermenda şer kirin. Yani divê ku mümin cana şer bikin yani. Müslüman, bawermend, ehlê imanê. Got bêjî bin nî şer û pevçûk navbera wa de çênabin wê çêbin. Du şexs bin cana wê şer kin. Du şexsê misilman in cana pevre şer dikin. Bira û bira di malê de cana şer dikin. Bav û kurê xwe cana şer dikin. Dê û keça xwe cana şer dikin. Yani normal e şer wê çêbê yani tişekî heye. Du malbat di gundekî de du malbat du cîranê hebin wê şer bikin. Heye yani mimkun e ku şer bibê. Cana du gund Berê du gundê bawermenda wê keve hev, du eşîr, du qebîla. Haydê çi bikin? Fa aslîhû beynehuma. Hûn evanê dîtir sulhê navbera wa de bikin. Di dua şer kir, du taîfê bawermenda şer kir, hûn evanê dîtir sulhê navbera wa de bikin. Wa li hev bênin. Bê kî heqê kî xwariye kî ne kî li kê ne heqa were hasil wa li bênin. Deydî. Naxwe çênabê got em bê welam serê xwe ji wan nayêşênin. De şer kirin me ne tijwaya. Na Allah Teala emrê me dike dibê win avanê dîtir herin sulhê navbera wa de bikin. Wa lev bênin. Fe in bagat ihdahuma alel uxra Eger taîfekê zulm û teadayî li ya dîtir kir, neheqî lê kir, hûn ê çi bikin vê carê? Xwe neda ber sulhê, teadiya xwe dewam kir, zulma xwe dewam kir. Feqatilu letî tebgî Ewa ku zulmê dikê re şer bikin. Feqatîlû şer bikin bi wêya ku zulmê dikê. Heta tefiya île emrillahî. Heta vegerê bal emrê Allah Teala ve. Yani dev ji wê zulma xwe berdê û sulhê qebûl bikê. Fein faet eger vegeriya dev ji wê zulma xwe qera feaslihû beynhuma bil edlê di navbera wa de bi edaletî sulhê bikin ve aqsîtû û edaletê bikin. İnnallaha yuhibbul muqsitîn. Muhakkak Allah Teala hej wan kesê ku edaletê dikin. Kesê ku edaletê dike Allah Teala hej wan dike. İnnemel mu'minune ihvetun. Ancak bawermend birayê hebin. Bawermend. Ehlê îmanê yê ku îman û bawerî bi Allah Teala û kîtaba wî, pêxemberê wî û bi roja qiyametê û bi vê Qur'anê bawerî anîbin, evana birayê hebin. Bawermend tenê. Ehlê îmanê birayê hebin. Yê ku ne bawermend be ew ne birayê me ye. Mana îdî ku ne birayê min ez ê herim zulmê lê bikim mana wî ne ama. Tu zulmê lê nakî. Ma yekî got ne birayê te bê di malekê de hûn pê şeş heb birana. Xwe û birayê we hûn pê şeş heb xwe û birana. Ev zarwê cîranê te ne birayê we ne, ne ji eynî dê babî ne. Êdî ma ne xwe tê herê zulmê li we bike. Tê neheqî li we bike. Na. Hûn şeş heb birayê hebin. Yan jî di do birayê hebin. Cana du bira hene, sê bira hene. Du xweyê wa hene. Bê çend xweyê te hene, du xweyê min hene, sê xweyê min. Ev êdî ne birayê te ne. Êma êdî got ne birayê te bê tê zulmê lê bike na. Mümin tenê birayê hev in. Faaslîhu beyne axweykum sulhê di nav birayê hev de bikin. Di nav birayê xwe de sulhê li wa bikin. Û wetequllaha teqwaya Allah Teala bikin. Leallekum turhamun muheqeq hêviya heye ku rehm li we were kirin. Fêm bû? Naxwe ev hedîs û ev ayet hevdu şîrove dikin. Mesela hedîsê digot çi? Digot alîkariya birayê xwe bike, zalim jî bê alîkariya wî bike û mezlûm jî bê alîkariya wî bike. Yanî birayekî tê Misliman zulm li yekî kir, alîkariya wî zalimî tê çilo kê? Yanî nehêle ku wê zulmê bike, bi destê wî bigire, bibe mani'ê wî, ava te qencî lê kir. Te wî ji wî gunhê zulmê te xilas kir. Û yê mezlûm jî gava te sera hatî, te heqê wî parast, ava te ew jî ji binê wê zulmê te xilas kir. Belê. Neydi gelî temaşevana em ê dîsa vegerin li ser mijareke ku her tim em dibêjin. Her tim em behs dikin yan dibêjin ku hinek însan fehm nakin. Yan fêhm nakin yan naxwazin fêhm bikin. Mesela ku em dibê kafir naçin cennetê. Cennet tenê ji bawermenda re ye. Allah Teala pêxember ji insana re şiyandina. Bi wa pêxembera re kîtab şiyandina. Di wî wextî de kîjan pêxember hatibê, insanê di wî wextî de ku îman bi wî pêxemberî anîbin, ew kîtab qebûl kiribin, ew ê hene cenetê, ew bawermend in, ehlê îmanê wê hene cenetê. Îman bi wî pêxemberî neanîbin, ew dibine kafir wê hene cehennemê. Di dewra Nuh pêxember de, di dewra Dawûd pêxember de, di dewra Suleyman pêxember de, di dewra Îsa pêxember de, di dewra Mûsa pêxember de, Şuayb pêxember ku îman bi pêxemberê dema xwe anîbin ew bawermend in ew ê hene cenetê. Ku îman bi wî pêxemberî neanîbin ew kafir in wê hene cehenemê. Xilas. Ya êdî vê dê fêm bikin. Wekî ku cehenem Kafir neçine cehenemê. Ê Musliman jî naçine cehenemê. Ê nexwe cehenem Allah Teala ji kê re çêkiriye? Cehenem nexwe ji kê re? Ew cehenem ji kafiran e. Yê ku înkara kitaba wî pêxemberî bike ji wî re. Yani yê ku li vê dinyayê îtaata Allah Teala kiribê û yê ku îtaata Allah Teala nekiribê. Yani kitaba wî pêxemberî wî qebûl kiribê yê ku qebûl nekiribê. Ya dibê weke hev. Nabin weke hev. Ê wekî ku di vê Quranê kîtaba herî dawî Quran pêxemberê herî dawî Muhammed aleyhissalatu vesselam wekî ku tu qebûl nekê jî yê ku qebûl nekin jî wekî ku yê çine cennetê naçine cehennemê ê di naxwe bila hemû kes bê kafir. Demê zenim em ê niha çend ayeta ayet zehf in em ê ana çend ayeta bêjin. Sûretê A'raf ayet 147. Dibê wellezîne kezzebû bi ayatîna. Ewanê ku ayetê me li virê qulbandine. Wellezîne kezzebû bi ayatîna. Ewanê ku ev ayetên me yanî kîtaba me, Qur'ana me, qanûn û nîzama me li virê qulbandine. Înkar kirina. We lîqal axîretî û leqayê hatina roja qiyametê. Yani dibê qiyamet nîne. Em ê bimirin, em carekî dî sax nabin. Ha vanê wilo habitat a'maluhum. Emelê wan dişewitê. Yani li dinyayê çi kiribin Hinek qencî, alîkarî, xizmet, xwarin, cil, pere falan dabine însana jî dişewite yanî. Roja qiyametê feyde nake. Hel yuczewne illa ma kanu ya'melun. Ti cezayî nabînin illa tiştê ku kirin. Yani di dinyayê de înkara kitaba me kirin, ê navxa me çi bikin? Em ê wa ceza bikin. Ayeteke din ê ji suretê Tewba 68 Ayet zehf in. Suretê Toba ayet 68 Vê we'adallahu Allah Teala we'de daye. Yani soz daye. Ji kê re? El munafiqîn ji zilamê munafiq re. Wel munafiqat û ji pîrekê munafiq re. Zilamê munafiq, pîrekê munafiq yani yê durû. Bi devê xwe got bê em Musliman in, di devê xwe dibê me îman aniye, lê di nava xwe de kafir in, kufra xwe diveşêrin. Û wel kuffara û ji hemû kafira re. Kafirê ku eşkereyî kafir in. Ha Allah Teala ji vana re soz daye. Soza çi daye? Nara cehennem. Soza agirê cehennemê daye. Soz daye gotiya agirê cehennemê ji ware ye. Û xalidîne fîha heta hetayê wê tê dibin. Hiye hesbuhum. Ew cehennem besî waye. Ve la'anehumullahu û Allah Teala lanet li wan aniye. Lanet manayê wê çi yanî ji rehma xwe dûr kiriye. Ve lehum azabun muqîm. Û ji wan re ezabekî dewamî, muqîm, heta hetayî ezab ji wan re heye. Yanî li vê dinyayê ê ku îman anîbê û yê ku îman nanîbê hema bine weke hev ya. Hema aqilê xwe bişixulîn. Tu di dewletekê de bî. Miletê wê dewletê hinek qismek ji wê miletê wê dewletê heye ji qanûn û nîzama wê dewletê re îtaatkar in, jê re teslîm in, biya dewletê dikin. Welo keyfa wa jê re newê jî serî li ber narakin. Li hember dewletê narabin, dewlet jî wa ceza nake. Heta wa dikê memûrê, wa dikê qedroyê de, maaş dê wa, xizmetê, qenciyê ji wa re dike. Lê qismek însan heye di wê dewletê de biya wê dewletê nake. Serî li ber dirake. Heqaretê û zimandirêjayê li wê dewletê dike. Dewlet wê çi ji wî însanî bike? Ya hûn hemû vî tiştî zanin yanî. Zarokek jî vî tiştî zanî. Dewlet ewil wî dike lîsta terora de. Wî dike lîsta terora de. Pê re herbê dike, wî dikuje, wî ceza dike, wî dike heps û zîndana de û tim menfîeteka dunyewî lê nake. Maaşî nadî de, qedro nadî de, odula nadî de, xelata nadî de. Fêmû? Ê deka êdî 72an mêzênin. Ayeta 72a. Ya 68 got soz daye ji zilamê munafiq û pîrekê munafiq û ji kafira re soz daye agirê cehenemê. Lê ka êdî ji zilamê bawermend û pîrekê bawermend re êdî Allah Teala çi soz daye? Bi we'ada Allahu l-mu'minîne vel-mu'minatî. Allah Teala soz daye ji zilamê bawermendê ehlê îmanê re vel mu'minatî û ji pîrekê bawermenda re soz daye. Soza çi daye? Cennatin. Ji wa re soza cennetê daye. Cennat gelek bax û baxçe. Cennat ne cenneteke tenê cennat gelek cennet gelek bax û baxçe. Ji wa re soza wilo daye got tecrî min tehtîhel enhar di binê wan bax û baxça re çem diherikin. Enhar gelek çem ne çemekî tenê diherikê. Gelek nehir gelek çem diherikin. Çemê avê, çemê hingivî, çemê şîr, çemê eraqê ê şerabê lê ne weke şeraba dinyayê ku însanî serxweş bike û aqilê wî ji serî bibe. Û xalidîne fîha. Evan zilamê bawermend û pîrekê bawermend jî wê heta hetayê di nava ba bax û baxça de bin. Bê çawa ê kafir heta hetayê wê di cehenemê de bin, ê bawermend jî ehlê îmanê mu'min ew jî heta hetayê wê di wa ceneta de bin. Wa mesakîne tayyîbeten û hinek mesken ê pak û paqij mesken yanî xanî cihê seknê fî cennatîn edn di wa cennetul edna de di wan bi wa bax û baxça de di cennetul edna de Ji war heye. Wa rizwanu minallahi ekber. Û ji xwe razîbûneke ji cem Allah Teala ji xwe êdî hê meztir. Êdî bi ser va ceneta de ku Allah Teala didê wa bi ser de jî ji wa razî dibê. Bi ser de jî ji wa razî dibê. Ha zalike huwel fewzul azîm. Ha kar û qezenca mezin, ha xilasiya mezin, ha serfiraziya mezin ev e. Fêm bû? Yanî dibê kafir jî wê hene cehennemê, hê wê hene cennetê. Ya subhanallah em çi dibêjin ya? Wekî ku kafir jî wê herin êdina xwe bila hemû bibine yek. Ahlan ve sahlan. Kerem kin. Kurdî kerem kin. Başin canım sağ mı? Çawan. Un çawan. Ama ha vegere vê cehde xwarî û rast here. Yekemîn bînaya golê pêşa te ew e. Ha. Ser çavan. Ahlan ve sahlan. Ser çavan. Ha. Aleyküm selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Belê. Erê, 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 erê. Mesela ayeteke dinê jî gelî temaşevana. Ayeteke dinê jî ayet zaf in lê malûma heta lê bigerin em wa bibînin. Hinekî wext derbas dibe. Yani me hazir nekin li ber destê xwe. Mesela ayeteke dinê jî ana ber çavê me ket. Suretê Alî İmran ayet 116. Rabê alemê dibe innellezîne keferû. Muheqeq ew ê ku kafir bûne. Ew ê ku bûne kafir. Yanî înkar kirine. Mane kafir yanî înkar kirine. Înkara pêxemberê min î dawiyê kirine. Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl nake. Kîtaba min e dawiyê vê Quranê qebûl nake. Înkar kirine. Bûne kafir. Hevanê wilo len tughniye anhum emwaluhum wela ewladuhum min Allahi şeyen. Ne malê wa û ne zarwê wa ti feydekê nadine wa ji ezabê Allah Teala wa xilas nakin. Wa ji ezabê Allah Teala xilas nakin. Ne malê wa ne zarwê wa. Ve ulaike evane ashabun narî. Evane hevalê agir in. Yani hevalê wa agir in. Yani wê cehennemê de bin. Hum fîha xalîdun. Heta hetayê jî wê di wî agirî de bin. Hevaltiya wa û agir ji hev qut nabe. Hevaltiya wan û agir ji hev qut nabe. Meselu ma yunfîqûne fî hazihil hayatid dunya. Mesela wan tiştê ku li vê dinyayê xerc dikin. Tê kafir tu bikê nekê kafir nîşî. Lê carna Alîkarîkê, xwarinekê, cilekê, perekê, xizmetekê ji însanan re dikin yanî. Gelo ev tiştê ku li dinyayê kirin wê çi bê? Mesela wê, mînaka wê çi ye? Mesela wê kemeselî rîh in. Mesela wa weke mesela bayekî ye. Ku fîha sirrun bayekî wilo seqemî. Cemidî, Asabet herse qewmin go zalemû enfusehum. Go bi ser çandinî û dexl û dartewl û fêkiyê qewmekî de werê go zulm li xwe kirine û feehlekethu û êdî ew sirr û seqem wê bibe hilakê. Ana dexla te heye, baxçeyekî te heye. Dar tewlin ha niha ev darê hûn dibînî şîn newlo kesk. Got ana sirr û seqemek werê. Di binê sifrê re bibe 20 derece serma seqem. Ev dar wê çi bê? Wê hişk û hola bibin. Ev keskatiya we û şînayiya we wê herê newlo. Ha eynî wilo Allah Teala dibê kirinê va kafira jî ku li dinyayê xerc kirina perê xwe, malê xwe, xwarinê xwe, cilê xwe dana. Roja qiyametê ew li hemû pûç pûç dibê diçê fêdê jê nabîne. Baxçekî min heye her texlîtê team û dartewl û fêkiya tê de heye. Êvarekê bayekî seqem ser de tê serê sibê min ho diçê nav ku baxçe hemû hişk bûye. Xira bûye. Seqemê lê daye. Ew fêkî, ew team, ew dartewl hemû hişk bûne. Pûç bûne. Hey kafir no. Ev tiştê ku hûn dinyayê hûn xerc dikin ji bo ku îman û baweriya we bi Allah Teala û pêxember û kîtaba wî tune ye. Ev kirinê we jî hemû dişewitin, pûç in, diçine hilakê. Fêmû? Belê mezina me ayeteke din jî em ê bêjin sûretê Maîde gelî temaşevan malûm heta em va ayeta derdixin hinekî Meza ayeteke din jî gelê temaşevan ev ayet me zehf gotina. Lê em dimêzên ku hinek kes hê jî fêm nekirine, hê fêm nekin, hê fêm nekirine. Suretê Nîsa ayet 122. Wellezîne amenû ve amilû salîhatî. Ewanê ku îman û bawerî anîne û emelê salih kirine. Emelê salih yani tişta ku Allah û Resulê wî gotiye qenc û baş e, menfîeta dunya û axiretê lê heye, ew tişt kiribin. Tiştê ferz anîbine cih, tiştê heram xwe jê dûr kiribin. Hevanê wilo senudxîluhum teyra. Yani roja qiyametê em ê wan têxin cennatin hinek bax û baxçê ku tecrî min tehtîhel enhar. Got binê ware çem diherikin û xalidîne fîha ebeden. Heta hetayê wê tê de bin. Wa'dallahi heqqen. Soza Allah Teala ya ev û soza Allah Teala jî heq e. Wemen esdequ minallahi hedîs qîla ma ji Allah Teala rastir ê ku gotina wî rastir ê ma kî heye. Leyse bi emaniyîkum wela emaniyî ehlil kitabî. Ne li gorî dilê we ne li gorî dilê xwedî kitaba vanê filah û yehûdiya ye. Ne weke we ye. Cennet Ne bi xwesteka we û vanê ehl kîtaba ye. Men ye'mel sû'en yucze bîhî. Kesê ku neqencî û xirabiyê bike, guneha bike, înkarê bike, ew ê pê were cezakirin. Wela yecid lehu min dûnillahi weliyye wela nasîren. Û ji xeyrî Allah Teala ti weliyekî wî û ti alîkarvanekî wî jî nîne. Yanî însanê ku neqenciyê bike. Neqencî çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotiye pîs e, xirab e. Kesê ku wa tişta bike ew ê pê were cezakirin. Ê neqenciya herî mezin, pîsîtiya herî mezin însan bibe kafir ku şirîka ji Allah re çêke. Lê we men ye'mel mine salîhatî Lê kesê ku emelê salih bike min zekerin ew unsa çi zilam çi pîrek ferq nake û we huwe mu'mînun û ew şexs mu'min bê ha bawermend bê ehlê îmanê bê emelê salih bike û êdî pêre jî mu'min bê ha feulaike yedxulûne el cennete ha ev ê kevne cennetê de naxwe ku îmana wî nebê ew nakeve cennetê de wela yuzlemûne neqîra û piçekî jî zulm wan nayê kirin. Qasî neqîrekê jî zulm wan nayê kirin. Fêmû. Mesela Hazreti İsa çi gotiye? Kam mezîne? Allah Teala behsa İsa pêxember dike. Ka çi ji qewmê xwe re gotiye? Demêzêne Îsa pêxember û hemû pêxemberan ji qewmê xwe re tiştek gotina. Allah Teala di suretê Maî de ayet 72 de behsa Îsa pêxember dike got ji qewmê xwe re halo gotibû. Leqed kefere lezîne qalu innallaha huwel mesîhu ibnu Meryem. Muheqeq wallahî mez Allah Teala qesem dike. Dibê wallahî muheqeq bûne kafir. Ew ê got bêjin Allah Mesîhê kurê Meryemê ye. Allah kî ye? Mesîhê kurê Meryem yanî Îsayê kurê Meryemê dikine Allah, dikine Xuda. Ev ê wilo bûne kafir. Kesê ku bê Mesîhê kurê Meryem yanî Îsayê kurê Meryemê Allaha, Xudaya, Îlaha ew bûye kafir. وقال المسيح Mesîh yanî Îsa pêxember got navê Îsa navekî wî Mesîh. Mesîh mana wê xweşik, delal, spehî. Got ya benî Îsraîla ey zarwê Îsraîl. Çima negot ya qewmî? Îsa çima ji Îsraîliyan re nabe ya ey qewmê min? Got ey Ben Îsraîlîno. Îsa pêxember ne ji Ben Îsraîliya ye. Bavê wî nînik. Bavê Îsa pêxember nîne. Allah Teala Îsa bê bav çêkiriye. Ji diya wî Meryemê diya wî Meryem heye lê bavê wî tune ye. Allah Teala Îsa bê bav çêkir. Ey zarwê Îsraîl U'budullaha îbadet ji Allah re bikin. Rabbî ve Rabbekum. Ew Allah Rabbê min e jî, ew Allah Rabbê we jî ye. Allah Rabbê min e jî, Rabbê we jî ye. Ên haydî Fillah dibêjin çi dibên ha wala Îsa Rabbê me ye. Dibê Îsa Xuda ye. Ya Îsa ji ware gotiya îbadet ji min re nekin ji Allah re bikin. Ew Allah Rabbê min e jî Rabbê we jî ye. Îsa ebd e ebd. Ne kurê Xudê ye, ne Xuda ye. İnnehu muhakkak. Mezî Îsa pêxember ji Ben İsraîliya re dibêje. Dibe innehu muhakkak. Men yuşrik billahi. Kesê ku şirîka ji Allah re çêke Fakat harramallahu aleyhi'l cennete. Muhakkak Allah Teala cennet lê haram kiriye. Kesê ku şirîka ji Allah re çêke yanî îbadet ji xeyrî Allah ji hinek kesê din re bike Allah Teala cennetê lê haram dike û me'wahu en-nar û cihê wî jî agir e. Û ma liz-zalimîne min ensar û ji zaliman re jî ti alîkarvan nînin. Yani insanê zalim yani ê müşrik ê kafir müşrik zalim in. Müşrik zalim in. Kafir zalim in. Zulm çi ye? Tiştekî ku ne heqê yekî bê tu bidiyê de. Tu heqê yekî ji yekî bistênî, tu bidê kesekî ku ne heqê wî ye. Ê heqê îlehtî û rebbîtiyê, heqê îbadetkirinê heqê kê? Heqê Allah Teala ye. Heqa ku em ji Allah re îbadet bikin. Em wî tenê bikine îlehê xwe. Ê tu vî heqê îlehtiyê û rebbîtiyê tu ji Allah bistênê tu bidê însanekî ava tu bûyî zalim. Ya ew însanê weke te îlehtî heq nekiriye. Rabbîtî heq nekiriye. Tu çima wî dikê îlehê xwe dikê Rabbê xwe? Ava tu bûyî zalim. Bêmû. Laqad kefere ellezîne qalu innallaha salisu selasetin. Muhaqqaq wê got bê Allah ji siya ê sisiya ye. Ew ê wilo bûne kafir. Kesê ku bê sê îlah hene, Îsa û Meryem û Allah. Sê xudaya qebûl dikin. Dibê Allah jî û Îsa jî Allah e, ew jî xuda ye. Û diya wî Meryem sê îlaha ku çê dikin. Ev ê wilo bûne kafir. Wema min ilahin illa ilahun wahidun. Û îlah nîne illa îlahekî bi tenê ku Allah e. La ilaha illallah. Ji Allah pê ve tu îlah nînin. Ve in lem yentehu amma yequluna dibê eger ku ev kes dev ji va gotinê xwe neberdin. Leyemessenne ellezîne keferû minhum ezabun elîm. Vanê ku bûne kafir wê ezabekî bi êş wê bi ser wa de werê. Ezabekî bi êş. Belê gelî temaşevanan. Mezin yekî behsa şivan kiriye. Şivan Perwer belê em ê behsa wî kin. Çima em behsa wî nekin? Çima hûn behsa Allah Teala dikin? Çima Şivan Perwer heqaretê li dînê Allah Teala dike û çima em behsa Şivan nekin? Ê? Allah Teala hûn heqaretê lê dikin. Hûn heqaretê li Allah Teala dikin, hûn ji xwe re heq dibînin. Hûn heqaretê li kitaba wî dikin, hûn behsa kitaba wî dikin, hûn dev tabêjin li kitaba wî, pêxemberê wî û dînê wî. Ev ji we re heq e? Lê goyî em behsa wan bikin û dê behsa wan neka. Qey Şivan Perwer îlahê te ye, xudayê te ye. Şivan Perwer çima behsa dînê Allah Teala dike? Ji eyda qurbanê re dê wehşet. Dibe ez ji vê eydê re nabêjim eyd. Dibe ez ji vê cejnê re nabêjim cejn. Ya tu na tu na tu na Müslümanî jê re nebê cejn. Li cema Müslüman e cejn e. Ey Şivan Perwer. Tamam tu nebê cejn. Kê gotiye te bêje? Ev eyda qurbanê li cem me bawermenda li cem me Müslümana cejn e. Li cem Allah Teala û li cem pêxemberê wî û li cem bawermenda cejn e. Tu nabê cejn me negotiye îleh bi zorê vê vê rojê cejn qebûl bike eyd qebûl bike. Heke tu Müslümanî tu mecbûrî cejn qebûl bikî. Û heke tu bêje cejn qebûl nakim ez eyd qebûl nakim tu ne Müslümanî. Ê tu ne Müslümanî me ne tiştê. Lê wadê got tu ziman dirêjayiyê li dînê Allah Teala û li îslama wî û li pêxemberê wî û li kitaba wî û li eyda wî tu ziman dirêjayiyê bikê em jî em ê behsa te bikin. Divê bila ew her kes yê xwe bêjê fikirê xwe bêjê azad e ozgur e lê hûn yê xwe nebêjin. Azadî ozgurlik ji we re heye lê bila ji me re nebê no. Ozgurlik ji we re heye ku hûn li ser erda Allah Teala hûn heqaretê li dînê Allah Teala bikin. Hûn taam û fêkiyê Allah Teala hûn dixwin û divexwin û em ê bi ser de jî hûn bi em ê zimandirêjayî Allah Teala kin lê bila kes behsa me neke. Kes behsa dînê me neke, kes behsa baweriya me û îlahê me neke. Hûn jî behsa îlahê me nekin, hûn jî behsa Allah Teala û dînê Allah Teala nekin. Fêm bû? Ê wehş û ê hov şivan perwer û yê got wê baweriya wî de ne. We dît ew gotina şivan perwer got ku eyda qurbanê wehşet e, hovîtiyê çima wa heywana digurênin. Ya tu ji hemû kesî bêhtir tu goşt dixwî. Ew cilê got li xwe dikî. Ewan kurk û qoçikê got li xwe dikî. Ewan şekal û qarîş û pêlavê piyê te de. Hemû ne ji çermê wan postê wa heywana çêdibe. Di eydê tu goşt naxwî. Ema tu weke dewara tu pelê dara dixwî. Tu geyê dixwî. Tu marola dixwî. Tu bixdenûsê dixwî. Tu kelema dixwî. Tu patat û gêzera dixwî. Tu goşt naxwî ey şivan û yê weke di baweriya şivan de. Hûn goşt naxwin. Hûn ji hemû kesî bêhtir hûn goşt dixwin. Ew goştê we di binê erdê de weke patat û gêzera çêdibe, bi serê dara ve pelê dara ve çêdibin. Behsê neka. Çima şivan perwer ziman dirêjayiya dînê İslamê dike. Em behs bikin û sed carî dî jî em ê behs bikin. Gelê temaşevana ka bi xêra xwe teliya xwe li ekrana telefonê bidin û me bişopênin. Bi xêra xwe me bişopênin inşallah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Van hevalê got nû hatine. Digo sêva bixwin, pirteqana bixwin. Em ê sêva jî xwin, pirteqana jî xwin û cihê wê hat. Ew heywana ku Allah Teala ji me re helal kiriye em ê goştê heywana jî em ê bixwin. Tamam. Heywana ku Allah Teala ji me re helal kiriye bi hawayê ku Allah Teala helal kiriye bi gurandina wê çilo helal kiriye û goştê kelaşa dixwin ya. Wa dikujin û hûn wa dixwin. Êma em weke ku Allah Teala gotiye em ser jê dikin ew mîqrop û pîsîtî û xwîn hemû jê diherikê pak û paqij dibê û em dixwin. Êwe hûn xebîsat û tiştê genî û çepal hûn dixwin. Êma em tiştê teyîbat pak û paqij em dixwin. Heywana ji kêrketî em naxwin. Heywana ku bi ceyranê hatibê kuştin yan serê wê de weke tiştekî dermancekê berdin wê dikujin. Wî dihêjin û kêrê dinê de wê heywana wilo naxwin. Ew mirarbûye. Anê. Hay hay dünyayê. Gelê temaşevaneka bi xêra xwe me bişopênin. Bismillahirrahmanirrahim. Herê erê. Vêga Quran bi tirkî nayê xwendin bi tu ziman e bi erebî tenê. Bi erebî Quran tê xwendin yanî bi zimanekî din ê bi herfê wê tu bixwînî kêmayî dikevî de. Mesela di gelek zimana de di gelek zimana de mesela eyn, xeyn, hê, xê, waw Ev herf ji bo ku nînin, ê tu ez ê bi bi tirkî yan bi kurdî ez ê bi herfê latînî ez ê Quranê binivîsênim hingî kêmayî dikevî de. Mesela Elhemdulillahî Elhemdulillahî Rabbil alemîn. Mesela hê û eyn derket. Ê tu ez ê bi herfê latînî binivîsênim tu nikare bê elhemdû dibê elhamdû. Lillahi Rabbil Alemin. Tu nikare bê alemîn. Eva xelet çê dibê. Li mana wê, wergera wê, tefsîra wê tu karê bi hemû ziman tu bixwînî yanî. Hmm. Mene Xwedê jê razî be. Mene. Mesela ayeteke dinê çi dibêje? Suretê Maide ayet 65. Dibê welew enne ehlel kitabî. Dibê eger ku ehlul kitab yani vanê fılah û Yehudî amenû eger ku vana îmanê bênin Baweriyê bi vê pêxemberê me yê dawiyê bi Muhammed pêxember û baweriyê bi vê Quranê bênin û wetteqew û teqwayî Allah Teala bikin. Eger ku ehlul kitab yanî filah û yehûdî îmanê bênin û teqwayiyê bikin le keffarna anhum seyyiatihim em ê wa gunhê wan em ê efû bikin we le edxelnahum cennatin neîm û em ê wa têxine wa bax û baxçeyê xwedî nîmet de. Em ê wa têxina wan bax û baxçê xwedî nîmet de. Ha mane wê çi ye? Got ehlul kîtab îmanê bi Quranê newênin û bi Muhammed pêxember îmanê newênin em wan naêxine cennetê de. Fêm bû? Avalê Saddam bila kerem kê were em ê Selam aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr Nav xêr abi Xwedê ji te razî. Hocam yüzünüz gülüyor maşallah. Valla Bayağıdır te hatî yok. keyfa min hat. Te Xwedê ji te hatî razî keyfa min be. hat. Benim. Xwedê ji te razî. Hocam bayağıdır yoktunuz ne oldu? Hayırdır inşallah. Valla zanê ez hatime İsviçre, ez İsviçre. Vay maşallah. Ülke değiştirdin ha? Belê. Selametî tu çer dikin wa? Elhamdülillah baş e selametî. Ava tê bînê elhamdülillah dîsa min ji İslamê re xizmetê dikin. Em ê weşanê zindî dikin inşallah. Em hene Tabii ku derê ki. erd erda Allah Teala ya. Li ser erda Allah Teala heta me sax bin weke Süper. mesela eskerî heta tezkere tê tê de her dewlet te mecbûrî te dibine eskeriya xwe. Kengî Süper. heta tezkere te were tu mecbûrî ji wê dewletê re dewleta bi zorê te kê eskerê xwe. Em eskerê Allah Teala ne memûrê Allah Teala ne heger 60 sal heger 70 sal heger 80 sal heta me sax bin inşallah em ê ji Allah Teala re em ê ji dînê wî re ji İslamê re em ê xizmet bikin. İnşallah. Tu wa yani iş kitayı yan tu hema ayla xura çûyî. İnşallah işe me heye. Ava işe me evin. Belê. Xwedê bi xêr bike inşallah. Belê. Ee, değerli arkadaşlar ya yorum yazıyorsunuz Allah için yani böyle e, düzgün yorum yazın. Yani bir e, hocamız hani Kur'an okuyor yaptığı bir hakaret bir kötü söz yoktur. Bazen yorum yazıyorsunuz. Hani kötü söz sahibinindir elbette. E, yani yakışmıyor sizlere gerçekten. Hani sizi kırmışsa yanlış bir şey söylemişse eleştirin. Deyin ki hocam bu doğrudur bu yanlıştır. Ama kalkıp e, onu eleştirmeniz bir işe yaramaz yani. O Allah için bir şeyler anlatıyor. Belê. Dilber pazî maşallah dengê pastê dengê zingilê paz jî tê. Erê, Xwedê ji te razî be. Erê welle. Çok şükür. Wala Allah Teala xêrata qebûl bike hem tu li ber wî pazî û tu wê Xwedê ji te razî. xizmetê tu dikê û tu ser de jî tu vê TikTokê tu vê înternetê tu diqencî û başiyê de tu dişixulênî tu jî tu İslamê gorî zanebûna xwe û qeweta xwe tu jî tu dibêjê qeza baş e. Ha wala. İnşallah Xwedê me fedîkar neke. E, şüphesiz. E, Yani zaten bu tiştê ku gelek alim tiştê ku gelek mala nakin e, tu dikê. Yani gelek mala hema ew biyamê hene camiyê li pêşa cemaetên mêj bikin û serê mehê em ê her maaşê xwe bistênin û serê xwe ji tiştekî dînayê şênin yani xizmeta ku gelek mala nakin. Ne hemû hinek tiştê ku gelek mala nakin elhamdülillah tu dikê û dewam bike yani vê xizmeta xwe berdewam bike. Aleyküm selam korkmaz. Hocam zaten hani Hazreti Peygamber bir hadiste diyor ya e, onlar Kur'an okuyacaklar. Kur'an onların gırtlağını geçmeyecek. Burada 254 kardeşimiz var. Yani e, okumak elbette iyidir ama eğer okuduğunla amel etmediğin zaman e, hiçbir faydası olmayacak. Çünkü yani mesela diyor ki diyelim ki bir arkadaşımız var gelip bize diyor ki ya kardeşim şunu yapma. E tamam çok güzel dedin. E ama bakıyorum kendisi yapınca ben derim ki ya bana beni uyarıyorsun ama sen aynı kötülüğü sen yapıyorsun. Yani onu dinlemem. E, bunu da söyleyeyim hani sözü size bırakayım çok e, hani çok lafınızı Evet. kesmeyeyim. İnsanlardaki soru Na, soruyor. na, na. 237 kardeşimiz de var burada. Mesela bir babanın ağzında bir sigara var. Evladım diyor sakın sigara içme. E, çocuk diyor ki baba ağzındaki sigara ne? Ya işte sen beni boş ver. Oho ben seni boş veremem baba. Sen içme ben de içmeyeyim. Nasıl ki bir baba seccadenin üzerinde oturuyorsa çocuk da onun sırtına biniyor, bir oynuyor, bir kalkıyor, 2 3 4 sefer namazı kılıyor. Sürekli abim hoş geldin. Ve şüphesiz yani bu da böyledir. Biz hani e, bir şey söylerken insanlara Allah için örnek olalım. Allah hepimizi utandırmasın. Allah için söyleyelim hocam. Eyvallah. Maşallah Teala hayrata kabul inşallah. Arkadaşlar Allah razı olsun. Sağ olun. Yani ne olur yanlış anlamayın. Ben buraya hediye almak için de gelmedim. Bazı kardeşlerimiz gönlünden gelmiş atıyorlar. Ama bila bêjin ya kî çi dibêjî bila bêjin. Allah razı Allah olsun. Teala Sağ olun. bu besa. Sürekli abim sağ olasın. Muhakkak muhakkak muhakkak. Yani Allah bilir. Hocam eee, hani ben de bir şey sorayım. Tabii eee, hani bak mesela insanlar şunu merak ediyorlar. Hani insanlar bazı kardeşlerimiz adına da bunu soralım mesela. Şimdi eee şeriatte yani şeriatte mesela hani bir orada bir hani bir kadın hayatını kaybetti ya diyelim İran'da siyasete girmeyelim de hani böyle Allah için konuşalım. evet. He. Mesela diyorlar ki ya bu insan elbette bir e, hiçbir e, kimse kalkıp bir cana kıyamaz. Bunu kimse kabul edemez. Ama e, öldürmek değil de hani böyle bir ceza vermek. Hani şeriatta mesela açık gezen bir kadın e, kadınlarımız tabii e, Allah hepsine e, hayırlı ömürler versin. Kimseyi kırmak için, üzmek için söylemiyorum. Yani Allah'ın bize verdiği görev nedir? Mesela bir kadın açık saçık geziyorsa onu bir devleti uyaramaz mı? Şeriat olarak ona hani e, ölüm değil de bir ceza veremez mi yani? He, ben Evet. demiyorum İran güzeldir. İran'ın çoğu Tabii. İran İran'ın çoğu Şiidir zaten. Ben biliyorum İran'ın çoğu birisi Hazreti e, Ömer'e laf atıyor, Hazreti Ebu Bekir'e laf atıyor. Onlar ayrı bir şey. Ama şeriat olarak merak ediyorum. E, bir kadın açık saçık geziyorsa, insanları tahrik ediyorsa ya da misal veriyorum. Hani öldürmek değil de bir ceza olabilir mi? Şeriat neyi öngörüyor? Allah'ın kanunu nedir yani? Tizanê ev ê mijarê min dixwaze berfirehî ez ê li ser bisekinim. Wilo bi taybetî min got li ser vê mijarê ez ê carekê bisekinim. Îdî vaye te behs kir ez ê mecbûr ez ê bêjim. Yani şunu merak ettim. Yani Allah'ın kanunu ne diyor yani bu konu hakkında ne yapmamız gerekiyor? Heh. Baş ez ê bêjim. Vêga ewil divê ku em vê zanibin ku Îran ne dewleteke İslamê. İslamê Ereb ya İslam Cumhuriyetî me ne İran û ne Suudî û ne tu dewletê dünyayê ne dewletê şerîetê ne, ne dewletê İslamê ne. Yani şerîet ji bo ku tu ayetekê di ayeta tu uygulame bike bi vir tu nabê dewleta şerîetê. Yani İran ne dewleteke İslamî ye. Wekî dî wextê ku dewleteke û ava ku ev pîre kuştî jî ne li ser navê İslamê kuştiye. Ew ji xwe re çiqa bêje jî wê li ser xwe kuştiye. Ev ya qetla, ev ya zulma, em ê vê em ê bibêjin. Ha wextê ku bi rastî jî dewleta İslamê hebe, bi rastî jî dewleteke İslamê hebe, insanê pîrekeke ku bes xwe nanuximênim, ez ê wilo rot û tazî derkevime derve, erê cezayê wê nekuştina. Na, ya kuştinên ancak zinayê bike. Zilamekî zewcandî zinayê bike û çar şahid wî di ser zinayê de bibînin yan pîrekeke zewcandî zinayê bike çar şahid wê di ser zinayê de bibînin ancak were kuştin û yek yekî bikuje were kuştin xilas wekî dî kuştin nayê kirin yanî ji bo ku rût tazî derketiye derve servekirî bi minî etek derketiye derve wê were kuştin na dewta îslamê wê nakuje lê belê wextê ku israr bike bezê rût û tazî derkevim wê İslam cezayekî bidêne ne cezayê kuştinê. Wê cezayekî çilo munasib hate dîtin wê cezayekî bê îdî hakim cezayekî çilo jê re munasib dît wê cezayekî bidêne lê cezayê wê nekuştina. Ava ku hatî kuştin ev ne li ser İslamê ye û te eleqa wê İslamê peve tune ye û vanê goyî dî rabûne wî dî dibê em ê şerpê xwe biçewtên ji xwe vana ne teşekkürlî ne. Yani yani hocam hani lafını kestim. Heh, lafını kestim aklına mesela ya tamam bu bir zulümdür. Bir insanı sen öldüremezsin. Ama diğerleri kalkıp da Müslüman kadınlar diyor ki biz türbanımızı atacağız böyle çıplak geleceğiz. Ya bu bahanedir yani ya. Sen kendini daha çok günaha sokuyorsun. Ne demek? Yani ev got bê em ê wilo pîrekeke ku bi rastî jî bawermend bê ehlê îmanê bê bawerî bi kîtaba Allah Teala anî bê bawerî anî bê ku bê kilo li mêç farz a tesettur jî farz a ew pîrek nara bê ji bo vê meselê dev ji tesettura xwe naberde. Ê wê bê ez ê berdim awa ku berê ne tesetturlî ya û al hincet bû û keyfa wê ji tesetturê re nedihat û ji fihêtiya çewrê yan ji tirsê hineka xwe tesettur kiribê ewel hinceta wê tesetturê bavêjê. Yani ev qasê ku goye şelpa meze şelpa ke çilo dane serê xwe yani vanê ku goye şelpa dane serê xwe ha şelpa wa halo ya. Ha şelpa wa halo. Ha ha hal. Ha ma şelpa ya. Yani bu şöhreti ya, bu şöhreti. Yani maksat ma tesettura mesela. Ha halo tesettur. Ev ne tesetturekî? Ev ji tirsa ev ji tirsa dane. Êdî rabûne. Ya ji xwe ne tesetturlî. Ha halo. Ha. Nîvê serê wan derve ye û keziyê wan jî nîvî ji pişt ve xuya dikin. Ha ev radeyê tavêjê. Ya ji xwe berê tu ne tesetturlî. Kêfa te ji tesetturê re ji xwe nayê. Tu ji tesetturê hez nakê. Ya bê ne nux bê ez xwe nanuxmênim tamam. Nuxmandin ji kê re ya? Ji pîrekê bawermenda re. Allah Teala gotiye ve qul lil mu'minîna. Ji pîrekê bawermenda re bêje bila xwe binuxmênin. Ê tu ne bawermendî me ji te re negotiye kî xwe binuxmêne. Ha wade got dewleta İslam eger va xeta bû jî eger va xeta bû jî tu nikani bê kî ez hinkî di simara xwe deynîm bira hinkî de hinkî di xwe rezîl bike tu cem Xwedê xwe suçlamiş dike yani weya bahaneyî tu bê ez ki wekî destekê bimê destek wekî nû nabê. Ev mesela evê go gotina me şelpe şewitandî filan bêvan Evana ne tes pîrek ne bawermendin ne ehlê tesetturê ne û ne ji ser wê Îranê adizin ew bi rastî jî kîn û buxda wan bi İslamê heye ji İslamê adizin Îranê dikin hincet İran İslamê temsil İranê Ya insanê ku fikrê wan ne İslamê ye kafirin a ji tesetturê ji İslamê adizin îdî yê weke Îranê dikine hincet. Ma îdî di destê Îranê de Quran jî heye, di destê Daişê de Quran jî heye. Îdî naxwe ji bo Daiş bi Quranê eme nake îdî em dev ji Qurana xwe berdin. Mesela Daişê ra îşte vê Quranê û zulm kir. Daiş eleqa wê İslamê pir tune ye. Ê ji bo ku Daişê ra îşte vê Quranê îdî naxwe ev Qurana ku Allah Teala şiyandî ji me re bi 1400 sala em vê Quranê bavêjin. Na ez vê Quranê navêjim. Ha hocam zaten var kirin zaten. Öyle yaptılar. Dediler ki işte IŞİD bak Müslümandır. İşte insanları kesiyorlar. İnsanları hani İslam'dan soğumak için. O da tutmadı. Bu sefer diyorlar ki ya bakın işte Müslümanlar bir kadın nasıl öldürüyor bir mendil için bir başörtüsü için. Yani diğerleri de diyor ki bahane arayanlar işte biz de mendilimizi indiriyoruz. Halbuki yani bahanedir Müslümanlara küçük düşürmek için. E, o bir bahanedir. Kimse o kadının meraklısı değil zaten. Ya ya zulm bû em ê bêjin ev pîrek zulmen hate kuştin. Tabii. Tabii. İran yani ne İslamekî heta li ser İslamê bixeyrî. Wextê ku İslam bana ew pîrek net kuşt. Tamam. Israr kir ku ez xwe nanuxmînim. Wî cezayê kuştinê nikarî bigîre. Hocam zaten hani bir kadın sahabinin Yani ceza kuştin cezayê kuştinê nikarî bidî da. Ew êdî ne ji bo tesetturê hat ana destê hemû dewleta da. Dev ji Îranê ber de hemû dewletê dunyayê. Tu ber kîjan polîsî tirabê. Mesela polîsê bê ev der lampa sor ereba xwe derbas neka. Ê te got ez ê derbas kim. Û te wî polîsî we şer kir. Li ber wî polîsî bidê kîjan polîsê wê dewletê bê te bikuje. Yani ser gava te polîs re tu teslîm nebû ji wî polîsî re û te pê re mücadele kir mücadele kir ew polîs wê çi te bikuje yani polîsê hemû dewleta jî got li ber rabû wê te bikujin yani. Hemû dewlet jî wê te bikuje. Îran jî ne li navê Îslamê. Ser navê Îslamê bane ev pîrek nedihate kuştin. Ha israr kir wê ew pîrekanî bane cezakî dî dabanê de cezayekî sivik. Weke tazîrekê wê dabanê de lê tu carî heqê wê nekuştin bû. Here kîjan dewleta Ewropayê li ber polîsê wê raba. Berberiyê li ber polîs raba. Ya hocam İsrail İsrail got bire neçete İsrail orta sokakı, İsrail orta sokakı bera çend pirekada kaç kadını İsrail sokak ortasında böyle vurup hiç kimse sesini çıkarmadı. Ben ona kızıyorum. Mısır'da hani Esma çıktı meydana sırtından vurdular. Babası hapiste olduğu halde kim onun için kızdı? Yani bunlar hep bir hani böyle toplumu parçalamak için yapıyorlar. Amaçları o kadın değil. Amaçları Müslümanı daha çok birbirine kırdırmak, Müslümanları kötülemek zaten. Ha şunu da söyleyeyim inşallah ben yerine çıkacağım hocam. Bir kadın sahabi vardı hocam. Hani dört oğlu şehit olan, dört oğlunu da savaşa göndermiş. Dört oğlu da şehit olmuştu. Sonra haber gelince dediler ki nerede oğullarım? Dört oğlu da şehit olmuş. O yüzünü açmadı. Hani dört evladını kaybetmiş bir kadın kalkıp bağırarak ağlamadı. Hazreti Peygamber'e sesim gitmesin, Müslüman erkeklere sesim gitmesin diye kalkıp elbisesini yırtmadı, üstündeki elbiseyi indirmedi, sesini çıkarmadı. Ciğeri yanıyordu elbette ama dedi ki ben dört oğlumu kaybettim ama ben gururumu, edebimi kaybedemem. Ben kalkıp burada örtümü indirip, ben kalkıp burada tamam oğullarım şehit oldu ama ne yaparsam yapayım. Yani bizim bir insanımız vefat ettiğinde kadınlarımız kalkıp böyle üstünü başını yırtsa, edep yerleri çıksa ya da saçı başı çıksa yakışır mı o kadına? Yani kendini daha çok inan sokar. O kadın sahabi de dedi ki ben yani dört oğlum şehit oldu ama ben kalkıp örtümü niye yırtayım? Niye bağırayım çağırayım sesim namahreme gitsin? Ha işte Müslüman odur. Ha şimdi ne yapıyorlar? Bahane arıyorlar. İşte şu şöyle yaptı bu böyle yaptı. Yani Allah için kimse kimseyi öldürsün demiyoruz. Asla ve asla. İslam'da öyle bir şey yok ama yine de bahane arıyorlar. Evet. Allah hepinizden razı olsun. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Emanet-i Hocam hocam. Arkadaşlar Allah razı olsun. Valla gönlünüzden gelmiş hediye atmışsınız. Teşekkür ediyoruz. Rabbim sizden razı olsun. Allah için iki kelam ettik. Hocamdan da Allah razı olsun. Ecteci razı bin inşallah. Emanet-i Hoca'ya ben bütün seyircilere selam olsun inşallah. Kötü söz sahibindir. Hocam bırak bazıları kötü söz söylüyor. Hiç şey yapma. Sen Hocam benim yayınıma geliyorlar. Benim yayınıma geliyorlar mesela. Tabii yayında çok şükür yani kimse böyle küfür edemiyor. Hani bazen binde bir tane çıkıyor da ben bir şey demiyorum. Sonra bakıyorum diyor ki ya hakkını helal ediyor. Ben yani niye söyledim? Zaten Yunus Emre diyor ya edebim el vermez edepsizi gedene susmak en güzel cevaptır. Edebi elden gidene. Allah hepinizden razı olsun. Selam olsun hepinize. Sağ olun, var olun inşallah. Serçabar en ve selam. Emanet ifade. Kafir. Mesela şevedi mesela kafire ezidi. Kahraman kafire ezidi. Tazaf zaman derece İslam etki kafire kafir. Tazaf hakaret el peygamberi İslam etki. Û vîdeoyeke we par got Şêx Murşid. Di wê vîdeoyê de û zanê jî got tu heqaretê li Îslamê dikî. Tu ziman ji xwe tu kafir î û tu heqaretê jî li Îslamê dikî. Serê kêlîkê digot Xwedê ji te razî bê û rehma Xwedê li miriyê te bê. Ey kafirê kafir. Ya ev şêx zanê ku Allah Teala rehmê li kafira nake. Ji bo ku xwe bo şîrîn bike, xwe bike çavê we de êdî bê derdê wî çi ye nizanim. Awa şîrîn kirine yanî. Ez wê dizanim. Xwe bo şîrîn bike, xwe têxê çavê xwe we de Xwedê ji we razî bê, Xwedê rehma xwe li bike. Ya Allah Teala rehmê li kafira nake. Kafirê kafir. Yani çi ye yani? Ya hemê zina. Demê zina. Kafir nazê ayeteke dî jî şola pêşim. Ey kafirê kafir. Suretê Maide ayet 36. Dibe innellezîne keferû. Muheqeq ew ê ku kafir bûne. Lew enne lehum ma fil arzî cemî'an. Eger tiştê di erdê de hemû ê wa bin. Û mislihu me'ehu. Û bi qasî wê jî pê re. Tiştê di dinyayê de û bi qasî wê jî pê re hemû ê wa bin. Liyeftedu bihi min azabî yewmil qiyametê. Ji bo ku bikine fidayî, bikine fidye ji ezabê roja qiyametê. Wê bikin hemû ê wa bê, wê bikine fidayî lê ma tuqbîle minhum ji wan nayê qebûlkirin. Welhum ezabun elîm û ji wan re ezabekî bi êş heye. Ey kafirno! Ku dinya û bi qasî dinyayê pê re ê we bê, ji bo ku hûn ji ezabê qiyametê xwe xilas bikin, hûn ê bêemê bidin lê belê ji we nayê qebûlkirin. Û ezabekî bi êş ji we kafira re heye. Yuridune en yexrucu minen nari. Ev kafir wê bixwazin ku ji agir derkevin. Lê we ma hum bixaricîne minha. Nikarin jê derkevin. Û we lehum ezabun muqîmun. Û ji wan re ezabekî dewamî muqîm heta hetayê ezab ji wan re heye. Fêmû? Wê rojê el bernama yekî bûm. Ez Seydayê Mala Feyzullah em bernama wî bûn. Ew kafirekî dî anî ser weşana xwe min got ez ê bê wî nêne heta wilo anî. Ha me çawa hat û xeberê pîs kirin. Ew kafirekî ew jî hevalê wî kafirê niha ye. Daîm di va weşanê zindî de hema heqaretê li pêxemberê Îslamê û xeber û çêra. Bê çi di nava wa de wî derdixine derva. Nava wa qelbê wa wilo pîs û qirêj û xebîs e. Rics genî necaset in. İnnemel müşrikûne necesun. Allah Teala bê müşrik necis in necis. Qirêj û çepelî pîs in gemarî ne. Êdî ji devê wa jî ew derdikeve. Hûn bînin mesela hûn yorumê wa dixwînin. Erê, erê. Tamam mesela em mijara wê pîreka ku li Îranê hatiye kuştin. Em ê dîsa bêjin. Ev ya zulm bû. Di İslamê de Ji bo tiştekî hal û kuştin tune ye. Îran Îslamê temsîl nake, DAIŞ Îslamê temsîl nake em vê daîm dibêjin. Ji ber ku ê weke Îranê û DAIŞê û tiştine wilo hineke weke wa zulm, neheqî, xeta kirina êdî di rûyê vana de milet li hincetê bê bê em ê êdî neyartiya Îslamê bikin ev hûn hincetê digerin. Ji xwe hûn neyarê Îslamê ne, ji xwe kêfa we ji Îslamê re nayên. Êdî dirûyê ê weke wa de hûn ji Îslamê êdî hûn zimandirêjaiya Îslamê dikin. Hûn heqaretê li Îslamê dikin. Pîrekeke bawermend bê, Misliman bê, bi rastî ehlê îmanê bê ew ti carî ji tesetturê aciz nabe. Ev ê got çûna ew terîşeke ser serê wa bû. Ew terîş jî dabûne ser serê xwe ew terîş avêtin. Ew terîşa we ne ji bo îmanê bû. Ew terîşa we îslamê temsîl nake û ew ne ji bo îslamê daye serê xwe. Ew ne tesettur bû. Ji xwe hûn e ji îslamê aciz. Niha hûn e li wê dirê bûn ji mecbûrî we daye serê xwe, ji tirsa we daye serê xwe. Ew jî îslam wê tesettura we qebûl nake. Tesettura we ne li gorî îslamê ye. Û êdî diroyêka hal û de hûn e li hincet bûn. Got rast nebû êdî bi ser de jî teyrokê lê xist. Ji xwe hûn ên hincet bûn. Êdî diroyê vê wehşeta ku hatî kirin êdî we çi kir? We çû ew terîşa li ser serê xwe jî we avêt we şewtan. Ya we heger hûn hûn ne bawermend in. Bê heyr em ne bawermend in na em xwe nanuxmênin. Û edê got tu bi rastî jî tu ji nuxmandinê aciz bî ji xwe tu nabê bawermend. Tesettur ji mislimana re ye ji bawermenda re ye. Ê got kafir bê tesettur jê re ne ferz e. Mezin ayeteke dinê jî. Ya suretê Ez ê vê ayetê jî bêjim û bes e. Suretê Maide ayet 2. Rabbê alemê dibê çi dibê wellezîne keferû we kezzebû bi ayatîna. Ewanê ku kafir bûne û ayetê me li virrê qulimandine. Ulaik eshabul cehîm. Ewane hevalê cehenemê ne. Ya û tu dewletekê de bê û tu li hember qanûna wê dewletê tu rabê ew dewlet wê çi tiştekê? Wê te ceza neke, wê te nekujê, wê te teror îlan neke. Ê Allah Teala jî dibê li vê dinyayê ê ku kafir bê û ayetê me li virê biqulbênê, roja qiyamete ez ê bikime cehenemê de. Ha li vê dinyayê dîsa ez ê nimetê xwe, qeşiyê xwe ez ê bidimê de. Eger Metîn tu li vir bê, mezan Metîn guhê xwe baş bidê de. Mezan Metîn tu li vir ne li virî. Ya Metîn bes serê kêlîkê bê ferqa însana hemûa nîne hemû li cem Allah Teala weke hebin. Ya tu ji ber xwe ve tu tişta dibêjî. Allah Teala dibê ferqa wan li cem min heye. Roja qiyametê ferq heye. Roja qiyametê ez musliman û kafira weke hev nagirim. Cennet ji muslimana re ji bawermende ye, cehenem jî ji kafira re ye. Wekî ku kafir jî û musliman jî her du wê çine cennetê. Ê naxwe cehenem ji bo çi kê ye? Ê naxwe cehenem wê me vala. Musliman hemû insan hemû wê çine cennetê. Tu li vê dinyayê tu kafir jî bê û tu musliman jî bê. Te îtaata Allah Teala kirbê û te nekirbê jî wekî gotê herê cennetê. Ê naxwe cehennem ji bo çi ye? Ê naxwe em îtaatê nakin. Weka ana dewlet bêjê tu bikevê sınavê de jî tu nekevê sınavê de jî tu biya min bikê jî tu biya min nekê jî ez ê te qedir we bidime te. Ê wekî gogulê ye. Ê wekî gogulê naxwe em nakevine sınavê de çima nexwe em ê te'bê bidin. Ê got 20 sala mekteb xwendî û yê got mekteb ji binî nexwendî dewlet be ez ê weke hebe ez ê qedir û meaş û qoltix û meqam û rutbe bidime we. Ê naxwe çima em ê her mektebê bixwînin? Dunya alem bê qa mektebê dixwînê ji bo çi deqine bê qedrolî newlo. Deqine bê qedrolî. Ê dewlet bêjê bê wala tu mektebê nexwînê jî dîplomata nebê jî ez ê dîsa qedro bidime te. Te kima memûr. Yokî guhurê naxwe çima tê herê wê qa tebê bînî. Hîdî dibê wala Tu îmanê bênê jî, tu îmanê newênê jî, tu kafir jî bê tê herê cenetê. Ê wekî ku wilo ê naxwe ê naxwe bila her kes bê kafir. Ya tiştekî wilo bi aqlê zarokan nakeve ya. Mene, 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 mene. Gelê temaşevanan em ê li vê de weşana xwe bi dawî bikin. Em ê di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin daxwaz û mangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemî.